Proje dergehê Amêdiyê û rêka Mirêbka êke ji projên here giring ji wê qeza Amêdiyê ku nêzîkî salekê ew proje ketiye di barê cibecêkirinê de. Lê ji ber werzê zivistanê nêzîkî şeş heywan e ev proje hatiye rawestandin. Xelk jî dixwazin ku bi zîtirîn dem careka dî kar di vî projeyê de bête kirin. Proje gelekî yê ewî diye, yê cihê xwe de ye, bes biçek ti gelek tayîxî bû. Em hez kên biçek zîtirîn wext ev he, dest bê bo biçek helîkê bo rostkê bo elem gelek gozo jî ket. Coyên qêmî qêmî coyên belediyê jî tişeş bûnîne. Bo tê ev bele hîke xir birin. Bi cih em riço dikin ev ê rêkê biçek dest bê zîtirîn wext. Cê destxweşî ye, gelek gelek maqûl e. Lê pa gîrûbûna wî roj bi rojê dê tesîr pitir hebî ji ber ku hinde dê bîte ew havîn dê toz re bîtin û dê tesîrê li alemek hête kirin ji ber ku gelek geleka şûlê werê ser wî şerayî karê we dê hête rastandin ji ber vê çendê em hêvî dikin pîçek zî dest pavêne û projeyê zîtirîn wext dimayî bî. Serokê Şarewaniya Amêdiyê jî derbarey demê bikarkirina ewî projeyê wiha dibêje. Piştî bo maweyekê kêm projeyê çêkirina rêka derwazî Amêdiyê hatiye rawestandin ji ber egerê zivistanê û befr û barana ev rêke bi xweşhalî ve kompanya Raboyê bi dest bi karê xwe kiriye ve û em li hêviyê ne ku di wextê xwe de ev proje bête cîbicîkirin ji ber ku projeyeke gelekî yê fere bo qeza Amêdiyê. Proje dergehê Amêdiyê bi kujmê 25 milyar û 495 milyon û 500 hezar dînara dihête bicihînan. Bi dirêjahiya nêzîkî sê kîlometra ku dergehê Amêdiyê û tunêleka 257 metrî digel rêka taxê Mirêbka bi xwe ve digirît. Piştî çend heyvên rawestandinê di niha de wekû serokê şarewaniyê dibêjît, careka dî dê kar tê de hête kirin. Nihat Ûremariyê NRT, qeza Amêdiyê.